Berawer di encamên em bijîn elektronî û wereqî û eger hat û rêje ji 5 sedê kêmtir bû, hemî ew wîzgeh ew bingeh dê te hejmartin elektronî, eger pitir bû ew bingeh dê hemî bite yedewî. Fenuke bingehê me dengdanê û fermanberê me hemî serqalî vî karî ne. Spêdê em bêjîn bît hindek kêşê teknîkê biçîk dirust bûn di babetê dengdanê de. Ev kêşe bi rastî ne sebeb ku em bijîn komîsyone an ku amîrê komîsyonê ye, belku lûdekê yekcar zor ser dengdanê bû, taybet dengdana em bijîn ya taybet ya eskerî pêşmerge û zêrevanî bi coşeka zor hemiya viya yekî berîka yekî dengê xwe bidet. Felûdekê zor ser amîrê me dengdanê dirust bû bi rastî. Eger ne kêşên yên mezin me nebûn, du sê amîrek hatine guhartin wekî dibêjin li dîf rênmayên komîsyonê, lê prosesa dengdana taybet we dîsan ya awara li parêzgeha Duhokê şêwekê gelek baş ve serkeftiyane birêve çû. Li vê rê pêdiviya em spasiya îdara parêzgeha Duhokê dikin, polîsên parêzgeha Duhokê, rêveberiya polîsan agir vemrandinê ku rastî pişikdar bûyne digel me serkeftina vê prosesê de. We dîsan em ji bîr nekin fermanberê me yên komîsyonê taybet yê bingehê me yên tumara biyometrîk ku ev e bo wê pitir ji 8 heyva rastî şev û roj kar dikin bo serkeftina prosesa hilbijartina. Dehî deh dîsan me ji van e ku proseseke dî bête encamdan ya dengdana em bijîn giştî dîsan seranserî Iraqê ve parêzgeha Duhokê me divê divê re amaje bidem ku hemî ew kerestê pêdiviyê lojîstî û hemî amîre hatîne dabînkirin bo bingehê dengdana giştî ku 264 bingeha bi xwe vedigirit li parêzgeha Duhokê. Daxwaza me ew e ji hemî dengderên hêjayên parêzgeha Duhokê li dehî deh me ji van e ku bilindtirîn rêje li parêzgeha Duhokê bête tomarkirin ku çawa li sala 2018 jî ew rêje li parêzgeha Duhokê hat bide tomarkirin. Berêzan ev rûke wekî me amaje pê dayî ku dengdana taybet we dîsan ya awara parêzgeha Duhokê bi du mahî kat rêja pişikdarîkirina dengdana taybet li parêzgeha Duhokê 88 sedê bû we 44,823 dengdera em bêjîn dengê xwe da li parêzgeha Duhokê we ev nisbe nisbeka em bêjîn here baş bû, nisbe geleka baş bû bi rastî ku pitiriya wan pêşmerge û zêrevanî û wezareta navxwe bûn ku dengê xwe li ser em bêjin siwêk bingehê dengdanê dayî. Dîsan et nav kempa da rêja pişikdariyê 62 sadê bû we sercemê 52,260 dengdera 32,487 dengdera dengê xwe da. Rastî dibît gelek peywendî me ve hate kirin ku babetê dengdana awara jî da hindek kêşe hebûne. Em divê divê rê amaje ev xaleka gelek giring dem. Me wek ofîsa parêzgeha Duhokê nêzîkî 80,000 awara hesab kiribûn ve tomar kiribûn Duhokê ku maf hebû dengdanê bidin. Lê ev awarê em bijîn xwe tomar nekirî û hesab nekirî parêzgeha Duhokê mafê wî ye roja dehî deh seredana xwe cihê xwe biket û li wê rê dê dengî wî hête dan. Derveyê kempa jî bi rastî em gelek jê razî nebûn wek ofîsa parêzgeha Duhokê rêje ne geleka baş bû 36 sadê bû ji kuê 17,178 dengdera 6,228 dengdera em bijîn pişikdar bûn di vê prosesê de. Ev e du muhîk amar bûn yê ev rûke yê dengdana taybet ya ku hatiye encamdan li parêzgeha Duhokê û her ev rûke ev netayîce dê pirêya firokê gehne Bexda dîsan dê berawerd hête kirin. Navbera ev netayîce hatine hinartin pirêya vî satî û ev USB ev rûke dê hête hinartin bo Bexda û ev şêwekê giştî em bêjin prosesek gelek baş bi şêwekê aram rêve çû, çi skala jî nehatine tomarkirin li xweşhalî ve li parêzgeha Duhokê. Spas bo hewe. Ramazan Rûdaw. Beşeke zor ji awarên Şingalê neşiyan dengê xwe bidin. Ev e kemûkuriya komîsyonê nebû. Her wisa çi halet jî hebûn ku ji ber venexandina kartê taybetî hêzên ewlehiyê deng nedan ku bêbeş bûn ji mafê dengdanê. Belê. Me ta êkî pêş em bijîn hesirkirina awara berdewam bû li parêzgeha Dihokê. Lê bi rastî kêşa me di babetê awara de ew e aware li cihekî narawestin. Yanî hatin û çûna wî di nav kempê de berdewam e. Ew awerê em bijîn piştî yekî pênc hatiye dike nav kempê de ekîd ewî maf nabit ku pişkdar bit hilbijartinê taybet de li parêzgeha Dihokê. Pêdiviya wekî min amaje pê day ew zivirite xweciyê xwe roja dehî deh dê dengê xwe det. Serok.